Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette di du. Ya Xudan em te şikir dikin ji ber ku tu Xwedêkî hêja ye. Ge em werin li pêşî nametî te û kirsiyê te bişkin. Û em navî te tenê bilind bikin di jiyana xwe de ya Xudan. Ya Xudan tu îmanê me zêde bikê, tu mêjîkî vekirî me dê, tu dilekî vekirî me dê, ge em şorê te di dilî xwe de biçînin, di mêjî xwe de biçînin. Tu ji ronahiyê xwe bi me dê ya Xudan, tu şîfaliqê xwe bi me dê ya Xudan. Ez li mê dikim bi navê Bav û La û Rihê Pîroz Xwedêkî yek. Emîn. Wexto gi Mesîh bû li Yehûdiyê li Bêt Lehmê, di zemanê podşahê Hîrodos de. Mecûs ji şerqê hatin Orşelîmê. Hatin cem pêdşe û jê pirs kirin, Li ki derê podşahê Yewdiyo bûye? Me istirkê wî li şerqê dî û em hatin jê re secde kin. Wexto Hîrodos Ji wan 20 pir qarî û xêlibî û Orşelîm giştik vê re qarîn û xêlibîn. Û Hîrodos serekê di kohîno û alimê di şerîetê kom kirin û ji wan pirs kir, Mesîh kê li ki derê bibe? Wono vê ro got li Yehûdiyê li Bêt Lehmê. Ji ber ku di pêxembero do hono hotî yo zikirin. Erdê Bêt Lehmê Yehûze ti ne çûçik e. Çimkê ji te xiloskorê miletî min Îsraîl êkê werê. Wê wextê Hîrodos bi dizi wesond Mecûso û ji wan pirs kir wekî çox Îstêrk dî. Vêro got herin Bêtlehmê li lêwik bigerin û kî çox we dî xeberê bi min din, menî ge ez jî werim û ji wî ro secde kim. Wexto ji pêtşe bîstin, çûn û îstîrko li şerqê dîni, li pîşê wan diçûy heto gigîştin ciyê lowik lê îstîrk sekinî. Wextê gidîn îstîrk sekiniye, pir kêf kirin û ketin wê molê û dîn lowik bi Meryemê roye. Û ji lêwik ro secde kirin û hedyoyê xwe honîn û dînon pêşî lêwik, zêr û pixwîr û rûnê bûn xweş. Û poşê ro di xewnê do dîn melokê Xwedê bi wan ro got meftilin cem Hîrodos. Û di rêkek din ro çûyn bojorê xwe. Û piştî mecûs çûyn, melokê Xwedê di xew do hot Yûsêf û vê ro got, Robi lêwik û dêkê birevîn û be Misrê. Û li wir bi heto gi ez xeberê didim te. Çimkê Hîrodos li lêwik digerê, Êkê lêwik bikujê. Û Yûsêf ji xew robî lowik û dêkê bi şev birin Misrê. Heto gi Hîrodos mir li wir mon. Wek Xwedê gotî di pêxembero do, Ji Misrê min bon lowê xwe kir. Wexto gi Hîrodos dî mecûs pê kenîn pir xêlibî. Wî meri şondin Bêtlehmê û bojorê dûrê. Lowê ji disolî û berjêr giştik. kuştin. Wek Mecûs bi Hîrodos re gotine, wextê Istêrk li şerqê dîne. Wek pêxember Irmiye gotî bû. Ji Ramayê do hisê girê û şîn pir dihot. Rehîl bi ser qiçkê xwe do pir didê girî û noxwazê kes serî yên di xweş bike. Çimkê qiçkê gên di mirin. Wexto Hîrodos mir, melokê Xwedê di xew do hot cem Yûsêf li Misrê û vê ro got, Rabe lêwik û dêkê bibe û here erdê Îsraîl. Çimkê ê êkê lowik bikişto mir. Yûsêf robî lowik û dêkê birin erdê Îsraîl. Bi rê do Yûsêf 20, lowê Hîrodos li şûn bovkê bûye potşe. Yûsêf tirsî herê wir. Û di xew do melokê Xwedê bi Yûsêf re got, Rabe û here Celîl. Û çûn bajarekî navî gêndi Nasîra. Wek di pêxembero de hatî gotin û werê ci navî wî êkê bi Yesûa Nasirî bê. Ge pirsek kesî heye, sualek we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00961 71 93 7 22 67.